Divê pkk û Abdullah Ocalan dûrî Rojava bisekinin. Rejima Esad di heştî Kanûna Pêşîna sala 2024 an de hilweşiya. Ji wê demê ve Rêveberiya Xweser a Rojava tevî ku xwediya artêşa herî mezin û bi hêza Sûriyê ye û heta hêza herî rêxistinkiriyê jî şûna ku li ser maseya danûstandinê destê wan xurt bibe, berevajî destê wan lawaz bûye. Di civîna Neteweyên Yekbûyî ya di Îlona sala 2025 an de Ehmed Şara wekî serokê rewa hat pêşewazîkirin. Ev ji bo Kurdan rewşek baş nebû. Gelek sedemên neyînî hene ku Kurdan bi qasî bedel dayî qezenc bi dest nexistine. Bêguman, hevsengiyên hêzên herêmî pir girîng in. Lê ji aliyekî din ve pkk û Ocalan di vê yekê de xwedîparek mezin in. Pkk di sê mijaran de ziyanek mezin daye Rojava. Yek, pkk yekîtiya di navbera Kurdan li Rojava de asteng kir û Rojava ji bo êrişbirina ser pêkhateyên Kurdan yên din bi kar anî. Du, pkk li Rojava ne li ser bingehê Kurd û Kurdistanê, li ser bingeha ekolojî û demokrasiyê ku ev tiştên gelemperî ne, siyasetek înşa kir. Sê, pkk zext li Rojava kir ku li gorî berjewendiyên xwe tevbigere, ne li gorî berjewendiyên Rojava. Wê desthilata kartêker neda kadro û xelkê Rojava, wan sîstemek merkezî ava kir. Piştî hilweşandina rejima Esed, dewleta Tirk vê carê ji bo dorpêçkirina Rojava Ocalan erkdar kir. Dewleta Tirk Ocalan ji bo têkbirina destkeftiyên Rojava erkdar kir. Hin dezgehên ragihandinî îdia dikin ku Abdullah Ocalan gotiye Rojava xeta min a sor e. Ew vê îdiayê li ser axaftina Pervîn Buldan dikin. Lê belê heke hûn bi baldarî li bernameyê binêrin, Pervîn Buldan qet tiştek wisa negotiye. Pêşkêşvan bi xwe vê şîrovê dike. Wekî din Ocalan ji dema hilweşandina PKK'ê ve gelek daxuyanî dane û nameyên wî li ser medyaya civakî belav bûne. Di yek ji wan de gotinek li ser berxwedana Rojava an mafên Kurdan li Rojava negotiye. Lê belê li gorî belgeyên fermî yên dest me de Ocalan di hevdîtinan de di derbarê Rojava de wiha dibêje, Yek, YPG bûye Heşdî Şe'biya Îsraîlê. Du, em li Rojava federasyonê naxwazin. Sê, divê deriyên sînor û gumrikan radestê hikûmeta navendî bikin. Çar, bila hewl nedin ku xwe bikin hevpişkê dewletê. Pênc, divê xwe ji bo xebata ekolojîk û jinan amade bikin. Lê binêrin, li roja ku Ocalan vegeriyaye ser dîka siyasetê heya îro Rojava hêza xwe winda dike. Pkk û Ocalan astengiyên herî mezin in li pêşiya bidestxistina nasnameyekî Kurdî û Kurdistanî li Rojava. Nifûsa Durziyan 700,000 e. Rêjeya 3% ji nifûsa Sûriyê ye û ew li yek bajar dijîn. Ew qîbelî yekê ji pênc ji nifûs û erdnîgariya Kurdan pêk tê. Lê ew nasnameya xwe diparêzin û xweseriyê dixwazin. Kurd çima vê yekê nakin? Ji ber ku paradîgmaya Ocalan li ser xelandina nasnameya Kurdan ava bûye. Çavkaniyên pêbawer dibêjin ku Ocalan bi riya nameyan û telekonferansê bi Rêveberiya Rojava re di têkiliyê de ye. Zextê li wan dike ku bi Ehmed Şaran re lihevkirinekê bikin. Yanî Ocalan dibêje ku divê Rojava li pey lêgerînên din ên dîplomatîk nebe, ew li ser Rojava disepîne ku li dijî xeta Tirkiyeyê dernekevin û heman dem dibêje nasnameya Kurdan ne girîng e. Divê Rêveberiya Rojava vê yekê baş bibîne, divê dûrahiyê bixe navbera xwe û pkk û Ocalan de. Ji ber ku Ocalan û pkk Rojava tenê wekî amûrên danûstandinê ji bo berjewendî û ajendaya xwe bi kar tînin. Ne tiştekî tesadûf e ku dewleta Tirkiyeyê ku maweyekî kurt mayî bo hilweşîna rejîma Esad, Ocalan vegerand qada siyasetê. Ev yek ji bo astengkirina Rojava bû. Divê Rêveberiya Rojava bi gelê xwe re biryarên xwe bi xwe bidin. Çarenûsa Rojava nikare bi berjewendiyên pkk û şîrîkatiya Ocalan bi dewleta Tirkiyeyê re were diyarkirin. Her çend me gelek caran bangawazî li Ocalan û pkk re kir ku li Rojava dûr bisekinin, lê bê fayde bû. Tiştê herî baş ew e ku Kurd bi hev re bang li Rêveberiya Rojava bikin û bibêjin dûrê Ocalan bisekinin û biryarên derbarê çarenûsa xwe de hûn bi îradeya xwe bidin.